Bismillahirrahmanirrahim. Ve bihi nesta'in. Em îro jî digel hev in. Pirtûka Ehmedê Xanî ewa ku bi navdar ewa navê Mem û Zîn e. Em xwendina wê didomînin, dewam dikin. Em hatibîn beşa pazdehê dawiya wê em hatibin pa 16 rêzik jê mabûn em va 16 rêzika dixwînin. Melûm hevalên carna dipirsin dibêjin gelo em ê çawa teqîba xwendina Mem û Zînê bikin. Bila ev heval îmkanê we zehf in, dikarin kutubxana cihê ku kitêb tên firotin ji xwe re Mem û Zînê bixwînin, bikirin wê dewam bikin. Ji cem hevdu temîn bikin. Bi wasîta înternetê dikarin ji xwe re danin teqîb bikin û wekî dî jî ji xwe re guhdar bikin. Yanî ev tiştekî sehl e, rehet e, basît e. Em wê ji hevalan re dibêjin. Û em tên ser behsa xwe, tên ser mijara xwe. Tajdîn rexne li birayê xwe mem kir, got rabe ser xwe, em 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 şêr in, ew xezal in, kalkala te, nale nala te, zar zara te, tu ketî nav nivîna, ev tu çi dikî rabe ser xwe. Û mem cewaba xwe dide. Mem vêca cewabê dide. Mem puxteyê eşqê bû temamî, gotî ku bira meger tu xamî. Dazen nebirî mucessemim ez, ser ta bi piyan muqessemim ez. Ev cismê li min bûye muxettet, ev xet hemî bûyîne muneqqet. Tesîrê we renge eşq û memqan, bi tûlî du tûl û erd û umqan. Mem cava Tajdîn dide, cara hevalê xwe dide, dibêje, Mem puxteyê eşqî bû temamî, mem şewitî bî, pijayî bî, puxte pijabûne, napuxte nepijayî ye. Bijim mem di eşqê de pijayî bî, temamî pijayî bî. Gotî ku bira meger tu xamî, got birayê xwe qey tu xamî di vê meselê de, tu nepijayî. Da zen nebirî mucesemim ez. Zen neke ku cismê me heye, cismek min maye, ez hela me çûme. Tu cismê min nînin di destê min de. Ser ta bi piyan muqesemim ez. Ji serî heta lingê xwe ez parçe parçe, paramparça olmuşim yanî. Ez hemî miqamî ji hevdu ketîme. Ev cismê li min bûye muxetet, ev cismê min bûye xet û xet, çizgî çizgî. Ev xet hemî bûyîne muneqet, ew çizgî jî ew xet jî ji hevdu hûr hûr bîne, bîne nuqte. Cisim min ve nemaye. Tesîrê we reng eşq û we miqan, tesîrê qul min kiriye ev tesîra eşq û sewdayî û evînê, evîndariyê, ew qas ser min bandorek daniye li ser min, bi tolî du tol û erd û umqan. Di dirêjayiyê de, di kûrayiyê de, pehnayiyê de, Kûrayiyê de welhasil em bêjîn derînlikte, genişlikte, eninde, boyunda ti tişt min venehiştiye. Yanî cemî'ê wicûda min di bin tesîra vê eşqê de ye. Yek nuqta li min, yek nuqta nehî ji derdî xalî hêja tu dibê çira dinalî. Dil bûye mehellê eşq û hala. Vî halî di vî mehellê vala nîne eceb ez bibim hilûlî Min maye ji sûretî heyûlî Şahînşehê eşqê bê xered hat Cewher veşirî dema ered hat. Yek nuqte yek nuqte di wicûda min de di heyîna min de nehiştiye ku derd neketî de. Cemî'ê wicûda min, hucrên min hemî derd tê de ne. Hêja tu dibê çira dinalî? Hêj tu etabê li min dikî, hêj tu min rexne dikî, tu dibêjî tu çira dinalî ma ez çawa nenalim? Dil bûye mehellê eşq û hala, dilê min bûye cihê mehella cihê eşqê, cihê evînê, cemî'ê eşqê, cemî'ê evînê ketiye di wicûda min de. Vî halî di vî mehellê vala yanî ev mehellik vala çi mehellik vala hebit ev eşq û sewda, eşq û evîn, evîndariya xoştivî hat ket tê de ez nemame li ser hemdê xwe. Nîne eceb Ez bim bibim hulûlî. Min nimaye ji sûretî heyûlî. Ev di terîmên kelamê ne, ev di kelîmên ilmê kelamê ne. Çikê di vê dê de manakirina wa hem ne cihê xwe de ye û hem jî zor e. Lakîn ez ê di sê kelîma jê bibêjim. Hulûl Felsefe, ilm hene, aqimik heye ku hinek ehlê fikrê hene dibêjin ruh ji wicûdkê diçe wicûdik dî. Tenasuxê dikin. Yanî ji vî wicûdê çi wicûda dî. Qalib li cihê xwe ye ema ruh jê derketiye. Vîca ew ê mensûbê wê fikrê ji we re tê gotin hulûlî. Bêjin eger ez niho bibim hulûlî ez vê fikrê ji xwe re bipejirînim. Ez begem bikim bipejirînim ji xwe re ne ecêb e. Yanî ruh cem min nemaye, ruhê min çûye çûye giha wê dê dere ku ez jî hez dikim. Ez hulûlî bim, ne seyda bi xwe ne hulûlî ye. Wê fikrê begen jî nake. Ema dibêjin nînin ecêb e ez ku bibim hulûlî ti ti itabê li min nekin. Min maye ji sûretê heyûlî qalibek min maye. Yanî ez heyûlî me ew jî terîmîkiya kelam e. Heyûla vêca ew e em ehlê misilman, ehlê sunnetê em dibêjîn Xwedê Teala alem ji tuneyê çêkiriye. Dîsa aqimik felsefecî hene dibêje Xwedê Teala alem ji heyûlayê çêkiriye. Heyûla Maddeke Xwedê Teala ji wê madde alem çêkiriye. Bêje vêca ez rabim ez wek heyûliya mame, qalibê min tinê maye. Yani em behsa vê fikrê wek me serî de jî gotîn hem ne cihê wê ye û hem nayê kirinê li vê de de. A vêca dibêje ez wek heyûlayê mame, heyûla qalibê min maye û canê min rihê min çûye çûye derekî. Şahînşehê eşqê bêxeret hat. Cewher veşirî dema eret hat. Şahînşehê eşqê bê xeret hat min cewherê min çû xwe veşart wextê eret hat. Cewher ev her sê kelîmên hene aslında besî dersekê ne. Cewher tiştê qaimê bi nefsa xwe bin. Tiştê xwe bi xwe bigirin jê re tê gotin cewher. Mesela ev qelem sor e, ev qelem cewher e. Soratiya wê Suratiya wê arad e. Arad yanî ev qelem nebe suratî jî nînin. Wextê qelem hebe suratî heye. Yanî dibêje cewherê min çû. Cewherê min çû arad ma. Yanî tişta vê evînê bi min dike, tişta ev evîndarî, ev jê hizkirin, ev dilxwaza henê hêdî di min de tesîr dikir. Qalib nema, ruhê min ma. Netîce welid tişt. Ev hal û mehel û cism û cewher eşqê ji xwe re kirin musexer. Ev hal, ev mehel, ev cism, ev cewhera min eşqê ji xwe re kirin musexer, kirin bin destê xwe de. Yanî tişkî destê min de nemaye hevalê Tajdîn bela xwe min veke. Can û ceger û dil û hinavan, can û dil, hinav, hundir, dest û ser û pî û pişt û ga çavan, dest, serê min, pişta min, piyê min, çavê min. Wellahî yekê nemaye rehet. Son dixwe dibêje yek rehet nemaye. Bîllahî yekê nemaye taqet. Dîsa son dixwe dibêje taqeta va yek nemaye. Bizdandiye wan ji min elaiq. Ewa bizdandin jêvekirin e, bizdandin jêveqetandin e. Eleqê va bi min nemaye. Yanî ez û ev tiştê min behs dikir cava, kava, linga, piya, piştê, dil, hinav hemî ji min veqetaye. Tiştî bi min re nemaye. Bizdandiye ji min elaiq. Eleqê va ji min hatine qusandin. Bilcumle dibin ku nehnu aşiq. Bilcumle hemî dibêjin evên henê 20 aşiqiz. Nehnu em aşiqîn. Yanî çavê me, gavê me, lingê me, devê me, hinavê me, cemî'ê hucreyê wicûda min dibêjin ji xwe em aşiqîn. Em musteqil bi serê xwe aşiqîn. Em sera ser bi serê xwe aşiqîn. Bela xwe ji me veke. Belê. Napirsî li halê min tu zalim. Hêja tu dibêjî ez dinalim. Ev renge hevî ku kir tezellum. Tajdîn venema ji bo tekellum. Ev mane digel evan birînan behsa me li ser sitî û zînan. Napirsî li min Li halê min tu zalim dibêje birayê xwe Tajdîn. Ey zalim qey tu halê min napirsî ez ketime çi halî de, ez ketime çi wextî de. Hêja tu dibêjî ez dinalim, hê tu dibêjî qey ez dinalim. Kalkala min e tu etabê li min dikî. Ev renge hevî got kir tezalum, wextê hûrê behsa xwe û tezaluma xwe û kalkara xwe û halê xwe kir. Tajdîn venema ji bo tekelum, gotina Tajdîn jî nema got tu heqê te heye, tu heqî, tu xudan heqî di vê noqtê de. Ew vane digel eva birînan, Tajdîn û Mem va birîn û va kul û keder û derdê xwe veman, behsa me li ser Sitî û Zînan, em ê vêca vê mebhesa bê behsa Sitî û Zînê bikîn. Ev qe me behsa Mem û Zînê kir, em ê vêca şir û pê de behsa Sitî û Zînê bikîn. Em carekî dî dixwînin. Mem puxteê eşqê bû temamî, gotî ku bira meger tu xamî. Daze nebirî mucesem im ez, ser ta bi peyan muqesem im ez. Ev cisme li min bûye muxetet, ew xet hemî bûyîne muneqet. Tesîrê we renge eşq û wemqan, bi tolî du tol û erd û umqan. Yek nuqte nehîn ji derdî xalî, hêja tu dibê çira dinalî. Dil bûye mehellê eşq û hala, vî halî di vî mehellî vala. Nîne eceb ez bibim hilûlî, min maye ji sûretê heyûlî. Şahînşehê eşqê min bêxeret hat, cewher veşirî dema ered hat. Ev hal û mehel û cism û cewher eşqê ji xwe re kirin musexer. Can û ceger û dil û hinavan, dest û ser û pêyî û pişt û gav çavan. Wellahî yekî nemaye rahet, bîllahî yekî nemaye taqet. Bizdandine wan ji min elaîq, bilcumle dibên ku nehnul aşiq. Napirsî li halê min tu zalim, hêja tu dibêjî ez Ez nenalim. Ev renge hevî ku kwîr tezalum, tajdîn venema ji bo tekellum. Ew mane digel evan birînan, behsa me li ser sitî û zînan. Em ê ji vê dê pê de biçîn behsa sitî û zînê bikin. Hêvî kiya min ji biradera heye yê ku guhdar dikin yê aşiqê kultur û çand û hunera zimanê kurdî ne. Piçikê eleqedar bibin bi va mesela. Yanî em dêna xwe didin vîde û yên ku di piyasê de hene hezar, 2000, 5000, 10,000 guhdarî dikin. Gelek vîde û jî yanî tiştên gelek basît û bêqîmet in jî feqet yê eleqedarê wan zehf in, abûnê wan zehf in, guhdarkirinê wan zehf in. Maalesef ev eleqa ku em hêvîdar in, em eleqa ku em li bendê ne, ew eleqe Bi vê ve çênabit. Yanî meselekek zor e, nexweş e û behsa çend û hunera zimanê kurdî ye, ev zimanê şirîn. Ez dixwazim yê ku guhdarî vê meselê bikin hemî pêl butona abone ol bikin û hemî jî guhdarî bikin û ji hevalê xwe re jî bibêjin ku meselekek meselekek dilxwaza zimanê me ye. Û kultura me ye, çand û hunera me ye, klasîka me ye. Ehmedê Xanî wextê tê gotin Kurd û Kurdistan tê gotin. Ehmedê Cizîrî wextê tê gotin Kurd û Cizîristan tê gotin. Yanî gereke em hayê baş vê hebit, ev hîvîtiya min ji hevalê ku guhdar in, hem pêl abûna ol butoniyê bikin û hem jî guhdar bikin, hevala jî ji xwe re çêkin guhdar bikin. Tev de bimînin xêr û xweşiyê de heta careke dî em ê behsa Sitî û Zînê bikin.